اپراسیونا مروایی او اولهی یا کو جهلین هلا هزن آسایشی قصد او یکینین پاراسنی ین جن و هاتیه دست بکرنه ده انجام کو روشا سیمنی اپراسیونی ده درکتی ادیتی خویا کرن گرینگیا و اپراسیونی یال ده نوام کامپا هولی چه قاسی زیده یش برکم گلک مادهین اشکنجه این برکین کو دکارن پی زیانه بگهنن خلکی اول سر وانجیم کسی اندنوا کامپا هولی ده هات بون کشتن هاتنه دیتن لکلا کاویم هری داویه جه هزین آسایش را گاندون کو وان خباتن خوین لیگرنه ین لنوا بشا مهاجرات یا کامپا هولی بداوی کرنه هم وقتی ویه که شانده که ریوبریه جه سردانا کامپی کر. قۆناغا سێمینە ئۆپەراسیۆنا مرۆڤی و ئەولەهیە درۆژاسیان لە کامپا هۆلێ دەوام دکە. درۆژاسیان دەهێزن لەشکری خەباتên لێگەرینێ li beşê pêncan yê bi navê muhajirat spêkanî. Vê sibê zarokên çeteyên Daişê agir pêxistin kêr di destê wan de û sloganên zindîbûna Daişê gotin. Herûha bikeviran jî êrişî hêzên asayişê kirin. Hêzên leşkerî di lêgerînê de bombeyekê destan al û diravên metal yên çeteyên Daişê dîtin. Herûha pirtûkên kuşnên Daişê zarokan li ser fikrê tundre û perwerde dikin hatin dîtin. Piştî xebatên qeydkirin û tomarkirina jinên Daişî li beşa muhajirat lêgerîn bidayîbû. Navenda ragihandinê ya hêzên asayişa Bakur Rojhilatê Sûriyê agahiyên nû derbarê qonaxa siyan a mirovî û ewlehiyê parve kir. Asayişê da zanîn ku di operasyonên serdegirtinê de 8 kesên ku hevkariyê bi şaneyên Daişê re dikin hatine girtin. Di 24 saetên pêşîn yên operasyonê de 21 kes hatibûn girtin. Bi vê re jimara kesên hetanha hatine girtin derket 29. Ji bo şopandina qonaxa siyan a mirovî û ewlehiyê şandeyekî rêveberiya Xweseriya Demokratîk serdana kampa holê kirin. Hevseroka rêveberiya kampa holê Cîhan Hennan şande pêşwazî kir. Cîhan ji şandeyê re behsa xeteriya kampê û belavkirina fikrên tundrewkir û got. Rûxmî perwerdeyan lê zarokên Daişê ji berê bêhtir tundrew bûne. Piştre şandeyê serdana beşa muhajirat kir. Şaneyên Daişê di kampa holê de ji ber ku hemê zanin Têkildarî serdanî hevseroka desteya karobarên civakî û xebtandinê ya kantona Cizîrê Hindrîn Sîno axivî û got. Li ser vî esasî jî ev hemle hat destpêkirin. Armanca operasyonê xurtkirina ewlehiyê û îstiqrarê li herêmê ye. Hindrîn Sîno balkişand ser paşguhkirina dewletan ji dosyaya Daişê re û got. Barê kampa holê êdî gelekî giran e. Gelek dewletên û welatiyê wan di kampê de hene, divê bên û wan bibin.